Ofîsa Navendî ya Pereyan li Rojavayê Kurdistanê di derbarê karê ofîsên serrafiyê de biryareke nû derxist. Li gorî wê biryarê bê wergirtina muhletê ruxseta fermî tu kes nikare ofîseke serrafiyê veke yan jî karê serrafiyê bike. Her di wê derbarê de qedexe ye ku her dikanek yan jî kompanyeke bazirganî yan her aliyekî din, kesekî din pereyan bibe û bîne yanî pereyan derxe derve, her kesê wê yekê bike wê were cezakirin. Yanî ji bilî ofîsên serrafan nabe li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser tu kesek bibe serraf û pereyan bişîne derve. Ev jî biryara Rêveberiya Xweser e hûn li ser ekranên Rûdawê dibînin. Jîngeha Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji ber avêtina zibil û gilêşê bi awayekî bê ser û ber dîmenekî neşîrîn û xerab nîşan dide. Desteya Jîngehê şiyariyê dide û dibêje, Zuhabûna çemên Xabûr û Ceqceq, birîna daran, bikaranîna jeneratoran muwelîdan û êrişên Tirkiyê hemû dibin sedemên karesateke ekolojîk. Bi nerîna berpirsên wê desteyê berdewambûna rewşê bi vî awahî li gel nebûna budçeyeke taybet ji bo parastina jîngeha Cizîra Rojavayê Kurdistanê wê bibe sedema karesateke hîn mezintir. Li gorî desteya jîngehê di salên şerê navxweyî yê Sûriyê de yanî ji sala 2011 heta niha 95% daristan û çavkaniyên xwezayî yên Cezîrê zerar dîtine. Yanî 90% jî dar li navçeyên sivîlnişîn hatine birîn. Jîngeha Cezîra Rojavayê Kurdistanê ji ber avêtina zibl û gilêşeyê bi awayekî bê serûber, dîmenekî bêmirês û pergalxirab nîşan dide. Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweser hişyariyê dide û dibêje, Ziwabûna çemên Xabûr û Ceqceq, birîna daran, karanîna jeneratoran û êrîşên Tirkiyê dibin sedema karesateke ekolojîk. طبعا نتيجة التضرر الكبير الحاصل على البيئة في المنطقة والحصار الموجود والهجمات المستمرة. Ji ber ku jîngeha navçeyê zerar dîtiye û li gel berdewamiya dorpêçê û êrîşan ev yek bûye sedema jîngeh bêhtir ber têkçûnê ve biçe. Em dibînin rêjeya duxanê li nav hewayê ji ber bikaranîna jeneratoran û agirdankan zêde bûye. Di encam de nexweşiyên pişikê û penceşêrê li navçeyê zêde bûne. Bi nerîna berpirsên Desteya Jîngehê, berdewambûna rewşê bi vî awayî li gel nebûna bûdceyeke taybet bo parastina jîngeha Cezîra Rojavayê Kurdistanê dê bibe sedema karesateke mezintir a ekolojîk. دور على قطع تركيا للمياه الأنهار الرئيسية الفرات. Qutkirina ava çemên serekî ji aliyê Tirkiyê ve wek Ferat, Xabûr, Ceqceqê ji berî derketina şerê navxwe yê Sûriyê bûye sedema karesateke jîngehî ku ne kêmî şerê niha yê li Sûriyê diqewime. Em niha ji ber êrîşên Tirkiyê yên berdewam bo ser jêrxan û çavkaniyên me dinalînin. Di encam de em gelekî desteng bûne û nikarin beramberî jîngehê bi erkên xwe rabin. Em nikarin heta ti projeyekê jî cîbicî bikin. Li gor Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweser, di salên şerê navxwe yê Sûriyê de 95% ê daristan û çavkaniyên xwezayî yên Cezîra Rojavayê Kurdistanê zerar dîtine. Di demekê de 90% ê daran li navçeyên sivîlnişîn hatine birîn. Her wiha hişyariyê dide ku eger ev rewş neyê çareserkirin, dê têkçûna jîngehê encamên pêşbînnekirî li pey xwe bîne. Lolo Xan, Rûdaw. Mistefa Kehêl pisporê jîngehê ji Girkê Legê li gel min e. Kek Mistefa dema te xweş be, bi xêr hatî. Çi bêhtir jîngehê xerab dike li Rojavayê Kurdistanê? Serçavê min gelekî bi xêr. Serçavê te sax be. Jîngeh ji xwe tiştekî bûa navdewletî û bêhtir li ser disekinin ev dewletê pêşketî jî. Lê ma em rewşeke me ya taybet heye ev me yê xelkê Sûrî piştî jî û Rojavayê Kurdistanê jî taybet. Ev şer û pevçûnê ku çêbûn gelekî tedarî zirar giha jîngehê û birîna dara kêmbûna. Qutbûna avê, qutbûna avê li ser çemê me, ev topbaranê ku çêdibin li dengehê sînaatê neftî yê petrolê, dema ku ji cotkara re ku kêm bê ew jî tedahiyê gelekî têkenê. Em ê bêjin meselen weke mînak li Efrîn çiqasî tedarî xelkê me yê Efrînê dibe, Her veraik û birîna dara ew bêhtir jîngehê pîs dike û îhtîbasa herarî zêde dibe. Ew germahiya ku çêdibe îhtîbasa herarî heta bandora wê ser baranê bi xwe heye, baranê bi xwe kêm dike yanî. Jîngeh li cem me mixabin gelekî paş dikeve û pirsa herî mezin ji tesehurê ye yanî tesehur Gelekî nisbetayê mezin pê cem. Ti muesesek, saziyek heye ku lêkolînekê li ser vê meseleyê yan li ser parastina jîngehê kar bike heye li Kurdistanê, li cem el Rojava? Belê ez benî lêkolîn çêdibin bi dezgehê sivîl hene û hey'a bîa jî heye ya jîngehê girêdayî bi îdara zatî. Ew li ser disekinin ya bêhtir ji me re giring Ku kesna navdewletî werin bi çav bibînin yan dîrasatin herin va tiştê derê ku li ser jîngehê disekinin xelkê me yê ji derveyê Ewropa wanê ku bigihêne wanê û heta hêviyan dikin ku bigihêne Umma Mutehîda bi xwe jî yanî karin li wê dê li ser satelayta bişopênin bê çiqasî tedarî çêbûwa. Hem şewat, hem birîna dara, hem deraibê gotêne ser miletê me, yanî em ê weke nem ji te re got Efrîn. Dama felaha kêm bûwa yanî ya cotkara. Ev qa dibe sedemek yanî sedemê esasî ne yê bo jîngehê pîs dikin. Kek Mistefa, bajarê herî pîs di warê jîngehê de li Rojavayê Kurdistanê çi bajar e? Ez bawer im yanî belkî di nerîna min de ez dibêjim Hisiça gelekî tedarî lê bûwa. Hisiça ji ber ez çûmê de jî havînî û min got çê ji bêhna min hov bawer ke min hon karê debar bike ji ber qutbûna avê yanî ew ke halîz bêhna wa ke halîza derkevê kolana. Ceqceq jî gelekî qirêj bûwa, qutbûna avê ser ceqceq jî gelekî qirêj bûwa û carna jî em bêjin bila em milet jî hinekî alîkar bin bibê çand cem me em hey jîngehê hebin gorî taqeta xwe. Yanî em bi her çandinîna dara baş e, xêr e bes weke di zirfê me de, di rewşa ku em tê de bi sed xêrî ye. Qutbûna avê di Hesça de ez dibêjim bêhtir bandora wê ne li ser Hesça hebû ya Hesekê gelekî gelekî jîngehê de. Bajarê ne paqij di warê jîngehê de tu dibêjî Hesekê ye, Ceqceq e, çemê Ceqceqe yanî derdora wê lê bajarê paqij kîjan bajar e? Xwedê niha ez girkê lekê me yanî ez bînim yê paqijiyê gelekî Kar dikin şaredariyê paqijbûnê dirabin carna milet jî ne alîkar e bi wara. Ez dibêjim belkî di nerîna min de Dêrik paqij e. Pa yanî me behsa min jîngeh ne erd ha yanî ez behsa bi giştî dikim. Ne ez behsa ez behsa a jîngeh belkî em li derdorê me neft heye em gelekî cem me ew bandora wê li ser me jî heye. Gaza neftê ew na bandora wê li ser me heye gelekî ya petrolê. Nexweşiyê weka penceşêrê zêde dibin, yê pişê rîa zêde dibin. Ev bi gorî em his dikin ji dextora. Belê bandora wê gelekî heye yê xazê û weka ya sînaeta petrolê ya bîdaî ev gelekî bandorê wa hene li ser. Belê. Kak Mistefa ez meselen çûm Rojavayê Kurdistanê van çend salên dawî min dît ji Dêrikê heta Hesekê tu daran nabînî. Dar tune ne. Sebeba neçandina daran çi ye li wê derê? Rût e yanî. Ez dibêjim bir yanî çandek hebû li cem bav û kalê me hijêkirina wajdarê re ji Ji xwezayiyê re ev çend hinekî paş ketiye, qisika ku pêş ketibane yanî em gund ne me hene bawer ke yanî em hot çêm hot bê qey daristan in hingî her hewşeke xwe dar tê de çandine. Yanî milet jî karî alîkar bê bi jîngehê re bi xwe re yanî wexta ku jîngehê bike hiş xwe dike yanî dardariya jîngehê dibê li wî dibê berî hemû kesî. Erê tiştin hene belkî zêdeyî taqeta mileta feqîrî û perîşanî zêde bûwa lê bes miho jî karê alîkar bê û ya hey'a jîngehê jî ya Îdarê jî gereka ew jî bêhtir va karê jîngehê rabê û bêhtir daristana zêde bike di ber riya de û bila bibe qanûn weke dewletê pêşketî yanî yê ku te'dariyê li jîngehê bike bila xerameta ser deynin yê ku bajarê xwe bilewtînê bila xeramet ser hebê. Ta bû bû qanûn û bû çend ez dibêjim Milet pêş dikeve. Ez dibêjim di nerîna min de pêşketina miletan ew pîvana ya ku hişîkirina wî jîngehê re ye. Yanî çiqas jîngeh pêşketî bê wilqasî ew welat pêşketî ye. Em dixwazin ev çand bê belavkirin çi riyê me bê bi riya sosyal medya bê, bi riya kesên pospor bê, bi riyan dewleta, bi riya hemû alîkar bin bi hevdû ve û jîngeh hidûd jêr nîn, sîro jêr nîn in. Ev tev de girêdayîne bi hevdû ve. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Mistefa Kihêl pisporê jîngehê ji bajarê Girkêlegê. Gelekî spas.